Dem baş temaşevanên hêja, îro jî em li navçeya Qileban ya Şirnexê ne. Qileban bi çanda xwe, bi hunera xwe navçeyeke nav û deng e, heman demê de jî navçeyeke kevnare ye. Bi salan e em dikarin bêjin vîna vê derê tê binpêkirin. Îro jî em ê gel bipirsîn daxwaz û nêrînên gel çi ne ji bo hilbijartinê çi difikirin werin em bi hev re bipirsîn. Pêşiya me de hilbijartinek heye di 31 Adarê de wê gel biçe ser sindoqa raya xwe biavêje. Tu jî wekî jinekê ciwan, jinekî ji Qilebanê tu yê raya xwe bidî kê? Ez ê raya xwe bidim xwe, ez ê bidim zimanê xwe yê kurdî. Ez ê bidim tarîxa we gotiye ez pê ketim, bidim kurd im, ez bizanim, dewlet bizanin, Tirkiye bizane ez jî kurd im. Ez dixwazim her jinekî jî wekî min bidit gurora xwe, bidit zimanê xwe, bidit çand û hunera xwe. Em hêvî jî dikîn her kesek li wê gorê biçe ser sindoqan, li wê gorê tev bigerit. Ez ji bo gelê Kurd hemû jî dibêjim artıq bila dijmin bizane em heyn. Em ê hebîn. Em hatîn jî tarîxa me we gatî ji berê Tirkiye jî heye. Heta em bimînin jî em ê hebîn. Lazim em serê xwe rakîn. Bes e êdî. Lazim her kesî rovisa xwe. Gerçekten lazim her kesî rovisa xwe basa. Gerçekten basa AK Partî bila bin bikevit. Em sax bikevîn. Eger Xweda eynî hev demê sax kevîn. Î mûdî ma hemûyan heye. Partî dem partî dem partî. Sêrî de projeyê me gelê me ye û daxwazên gelê me ye. Gelê me çi bixwaze? Te jî niha got gelê me çi xwastiye, daxwazên we çi bî? Sêrî de hevalên jin. Şaredariya me hev serokatî ye. Ez jî wekî jin ser navê jinê di xeba belediyê de kar ênim. Jin çi dixwaze? Belê rasta niha jin di malê de girêdayî ye. Jin malê de ne azad e. Em dixwazin serî de vê bişkênî. Aliyê siyasetê ve, aliyê xebatan ve, aliyê aboriya mala xwe de binê di malê de jin ne azad e. Qismik dikare bike lê qismik nakare. Yanî pêşiya we tê astengkirin, astengkirin. Baweriya gel bi me te, ya me jî bi gelê me dide. Em bawer în, em bi vey re mil bi mil, deng bi deng, dest bi dest em ê bi vey re bijîn xe seçîme, em ê taştandirmij bikin, zaferlen taştandirmij bikin. Vê carê dumahiya wan e, lê belê em naxwazin vana 1000 ri'yan an 500 ri'yan vana derbas bikin. Em dixwazin vana vala ji sindoqê derxin, bila întiqamekê wesa ji vana bê standin, êdî tu kes cesaret nekitin biçe di partiya AKP'ê de ri'ya xwe berendamiya xwe jî deynin. Bila bawer bin, vî gelî pênc salê me jî derbas bivit, 10 salê me jî vê de derbas bivitin. Çi malê bêt vê belediyê de, pêş çavê wan ve çi çûye, çi hatiye, ev gel bizanit çi malê wan çûye, çi hatiye. Em vê barê derîne. Ê ku karkerê me yê ku di belediyê de şûl dikin û muameleyekî wesa bi we re bêt kirin, heta niha yekê Ewropî çawan dixwaze heşt saeta bişixulitin, ew jî heşt saetê xwe bişixulin. Ne 16 saeta bişixulin. Hin jê îtfayacî ne çin ser cadê ser komira xwe wandin kolan. Yê yê şixulê wan ê dîtirge hene cadê ku bin ser komirê. Nizanin îtfayacî ne an komircî ne. Em dixwazin van dera va tiştane de bi dil û can vê daxwaza miletê xwe hemî bênî cih û em vê şarederiyê bikîn mizgînî ji dev hevalên me ku ji derve Ewropa jiyan dikin roja sûhiyekê adayê li hîviya mizgîniya dem Partiyê ne qilaban şarederiya qilavan ji destê wan xayînan rizgar bikin û em diyarî wan gelê xwe bikin.